تەوی دەرباسبوونا دو هەفتەیان لەسەر ڕەواندنê هینجî çarenivîsa zarokê bi navê Mihemed Kurê Reşîd û welatiyê bi navê Şerefidîn Sîdo nediyar e. Zarokê bi bavê xwe û bi welatiyê bi navê Şerefdîn re di 13 Gulana sala 2019 bi mebesta çareserkirina tenduristî ji Cindirêsa Efrîna Rojavayê Kurdistanê berê xwe dabûn Ezazê, ji wê rojê ve ji aliyê grûpeke çekdar ve hatine revandin û li hember serbestberdana wan $100,000 Amerîkî ji malbatê tê xwestin. Ji ber ku pereyên hatine xwestin ji hêz û taqata malbatê bilindtir e, nikarîbûn pereyan dabîn bikin, ku di encamê de kerasetek hate rûdan. Di 21 Gulanê de vîdyoya Şerefidîn belav bû. Têde bi şêweyekî tund û tûş û bi hovane û dûr ji mirovatiyê hatiye işkencedan û banga dabînkirina bilez ji $100,000 Amerîkî re dike. Piştî wê bi rojekê di 22 Gulanê de termê Reşîd Xelîl bavê Mihemed navbera gundê Qestelê û Erebwêranê de hate dîtin ku di bin işkenceyê de şehîd bûbû. Li aliyekî din rexistina mafê mirovan di raporteke xwe de 24 Gulanê da zanîn ku polîsên leşkerî yên ser bi grûpên çekdar ve ji beriya 20 rojan endamê Encûmena Xwecehî ya Navçeya Cindirêsê Cegerxûn İsmaîl revand û taniha tu zanyarî li ser wî tune ne. Li şêra we jî heman rexistinê tekez kir ku çekdarên Hemze di 22 Gulanê de her du welatiyên bi navê Welîd Silêman Xidir ji gundê Aqîbê û Yosef Şemûnî yê 44 salî revandin û li hember serbestberdana wan fidya xwestin ji ber ku tûmeta wan peywendî û têkiliya wan bi peyedê re heye. Tevî berbalavbûna karasata her sê revandiyan Nexasim Mihemed zarokê nexweş lêhîn bê çarenivîsin û dayika Mihemed piştî ji destdana hevjînê xwe Reşîd herdem ew û malbata Şerefidîn çavê wan li vegera kurê wan in û herdem banga diyarkirina çarenivîsa her revandiyekî tê kirin û bi dawî hatina zincîra kiryar û binpêkirinê ku li Efrînê çê dibin.